Binêr me ji we re çi amade kiriye? Me grafîkeke ciwan amade kiriye. Hûn ê di wê grafîkê de bibînin berê rewş çawa bû, niha rewş çawa ye. Gotineke kurdî heye dibê sal bi sal xwezî bi par. Lê ne ji meseleya siyasî xwezî bi par, ji ber meseleya aborî xwezî bi par. Yanî berê rewşa aborî ya xelkê gelekî baş bû, niha gelekî xerab e, ji xwe re hesab bikin. Grafîk me ji we re amade kiriye, hûn ê di wê grafîkê de êdî bibînin rewşa aborî çawa xerab bûye. Min xwest çend tiştan bînim bîra we, em ê binêrin Sûriyê temaşevanên hêja berî sala 2011 di warê aborî de Sûriyeke çawa bû, welatekî çawa bû. Meselen dolar bi çi qasî bû, niha dolar bi çi qasî ye. Her dolarekî Amerîkî berî sala 2021 bi çi qasî bû? Grafîk heye hûn dibînin li ser vê vîdeo lê. Her dolarekî Amerîkî bi 45 lêreyên Sûrî bû. Niha her dolarekî Amerîkî bi çi qasî ye? Bi 11,000 lêreyên Sûrî ye. Ji xwe re ferqê bibînin. 45,000 li ku derê, 11,000 li ku derê yanî hesab bikin çi qas ferq çêbûye, çi qas cudabûn çêbûye. Li gorî Banka Navdewletî Sûriyê di warê aborî de di asta sêyemîn de ye li di nava yanî berî 2011 wê demê di asta yanî di rêjeya sêyemîn de bû li gorî welatên erebî yanî Sûrî wê demê yanî berî 2011 deynê kesekî li Sûriyê tune bû. Yanî bi dolarekî jî Sûriyê ne deyndar bû hesab bikin ji xwe re. Niha Sûriyê di bin deynan de maye. Yanî niha Sûriyê dinya jê re li peran digerin. Ji Neteweyên Yekbûyî bipirsin, ji sandiqa ji Banka Navdewletî bipirsin dibêjin em niha ji Sûriyê re li pereyan digerin. Wê demê Sûrî dewlemend bû li gora xwe. Bi çi dewlemend bû? Bi çandiniya xwe dewlemend bû. Sûriyê di warê çandinî de tiştek ji derve nedikirî. Genim, ceh, pembo, fêkî, sebze hemû li Sûriyê dihatin çandin û û ji bo derve dihatin şandin. Yanî Sûriyê ew berhemên çandiniyê difirotin derve jî ji xwe re hesab bikin. Niha cuda ye. Li ser asta cîhanê Sûriyê di rêza 27an de bû di berhemanîna petrolê de. Kengî ez her demê ji we re dibêjim berî sala 2011 yanî berî ku şerê navxweyî dest pê bike. Wê demê Sûriyê çiqas petrol dişande derve? Rojane 400,000 bermîl berhem dianî Sûriyê li gora xwe bi kar dianî û yên din jî difirote derve. Kehrebaya Sûriyê temaşevanên hêja berî sala 2024 2011 çend saet bûn? 24 saet bûn. Hesab bikin ji xwe re. Kehrebe ji Sûriyê zêde jî dibû çi dikir? Difirote Libnanê. Yani niha yani xelkê Sûriyê nizanin çawa saetekê kehrebê peyda bikin. Lê baş e niha li cem li Rojavayê Kurdistanê kehrebe heye ez vê ji we re bêjim. Telefonî Kobanê dikim weke nimûne dibêjin kehreba me 24 saetan heye. Xweş e. Lê bigiştî niha rewşa kehrebê li Sûriyê gelekî xerab e. 90% derman li Sûriyê dihat çêkirin û ji bo 54 welatan dihate firotin. Dermanê Sûrî dihate vê derê Iraqê û Başûrê Kurdistanê jî. Niha tu diçî gelek dermanxaneyên Başûrê Kurdistanê hene dibêjin ev dermanê Sûrî ye. Dermanê Sûrî kalîta wê jî gelekî bilind bû. Çend tiştên din bînim bîra we di derbarê Sûrî de. Binêrin yanî bazarê me behsa bazarê kir. Her kîloyek goştê sor berî 2011 bi çend lêreyên Sûrî bû? Bi 250 lêreyên Sûrî bû. Erzan bû, belaş bû. Yani her kesî dikaribû goşt bixwe. Niha bi çi qasî ye? Her kîloyek goşt niha 100,000 lêreyên Sûrî ye. Berê bi 250 lêreyan bû, niha bi 100,000 ye. Cudabûnê bibînin. Qenîna gazê, cerê gazê berê bi 175 lêreyên Sûrî bû, niha bi çi qasî ye? Bi 110,000 lêreyên Sûrî ye. Her lîtreyek mazot 7 lêreyên Sûrî bû, niha bi 5700 lîreyê Sûrî ye. Hesab bikin temaşevanên hêja. Lîtreyek benzîn bi 20 lêreyên Sûrî bû, niha her lîtreyek benzîn 11,000 lêreyên Sûrî ye. Ji xwe re bibînin wê cudabûnê di navbera 2011 û 2025an de. Min xwest vê tabloya wî welatî di nava van 14 salên derbasbûyî de. Bînim ber çavên we binêrin we dît şerê navxweyî yê Sûriyê çi anî serê wî welatî, çi anî serê xelkê wî welatî.